Episode ya duwê an heleqa duwê ji çîroka Treasure Island navê wê çi ye? Everything changes at the end. Yanî hemî tişt têne gorîn di meyhanê an meyxanê ve. Feqera yekî te heyî the sea chest yanî sindoqa deryayî. Sindoqa deryavanî ew tiştê ew sindoqa Billy Bones de xerît xwe kirîne tê de ew xerîta kiriye tê de. I told verê cem dê axivîtin. I told my mother everything. We were very frightened and did not know what to do. If I went to see Dr. Livesey, as the captain had told me to do, I would have to leave my mother alone, and her safety was my priority. Li verê dibêjte te cem bijît min û dayika xwe min hemî tişt gotine dayika xwe em gelek tirsiyan û me nezanî çi bikin. Heke ez çûba me dev Dr. Livesey wekî kaptenî gotiye min divêt min dayika xwe hêla ba û emanet dayika min jî emanet bû sepatka min ez neşiyam dayika xwe bipêlim yanî. On the other hand, it also seemed too dangerous for us to stay at the inn. Dibêje tiştlayekî dî ve geleka xeter bû metirsî bû bû me ku em di nav meyxanê de bimînîn. At last we decided what we ought to do. Li dumahiyê me biryar da ka dê çi keyn. First we needed nûke dibêje te ka dê çi ken. First destpêkê we needed to go to the nearest village to get help. Then we would come back to open the chest and take the money the captain owed us before anyone else came for it. Ê dibêje destpêkê em dê çi ne? Nêzîktirîn gund da em bi xwe hinde harîkariyê bînîn, hinde kes bêne harî me, hinde sîlahê wisa. Û piştîngî dê îne meyxanê ve da em vê sindoqê vekeyn û parê kaptenî beyn ew ê li ser babê min. Yanî ew babê me cem bijît babê min deyn hindek deynê meyxanê ser Billy Bones hebû. Dê çend deynê xwe qerzê xwe ben û xilas heqê xwe ben û dizivirin berî yekê dî bêt bet. But when we got to the village, no one wanted to return with us to the Admiral to the Admiral Benbow. Bes wextê em çûne gundî kesê neviya bizivirîte gel me bizivirîtin. Some of the men had heard had heard of the terrible Captain Flint and others had seen strange men on the road that day, as well as a ship in a nearby bay. Ê dibêje de boş nehatin hindek hindek şiwa gul Captain Flint bûn yê tirs û hindekî dî jî hindek zalamê xerîb ser rêkê dîtbûn û her wisa sefînek li kendavê nêzîk Admiral Benbow dîtbûn. Yani tirsiyan. They were they were all too frightened to leave their houses. Tirsiyan xanê xwe pênin. We decided to go back to the inn alone to carry out our plan. One man gave me a gun in case we were attacked, and a boy said he would ride to the doctor's house to get help. Me biryar da em zivrîne meyxanê tenê ez û dayika xwe ve cemê dibêjîtin da em xeta xwe bi cih bînîn cêbecê bikin. Zalamekî sîlahek daf min heke wî şertî heke êkî hicûm kiriba min. Yani sîlah daf min heke haletekî da wisa êkî hicûm kiriba min da dîfaa xwe bikem. Ene û kurkekî jî gotî ew dê çîte mala Dr. Livesey da hinde harîkariyê bînît. When we arrived back at the inn, nothing had changed. We locked the door, lit a candle, and holding each other's hands, we walked into the room where the captain lay. Ê dibêje te em gehiştîne meyxanê te ji xwe tiştek nehat bû guhorîn. Me dergeh qufil kir, me şem'ek şemalkek hel kir, destê êk û du me girt bû em çûne wê jorê ava kapten lê dirêj kirî. Ev e cem û dayika xwe ne. I went down on my knees on the floor near the dead man's hand was a small round black piece of paper, the black spot. I picked it up, written on one side were the words, You have till 10 tonight. Ê dibêje te ez ser çûkê xwe çûm li ser erdî nêzîkî destê zalamê mirî çi bû parçeka kaxezê ya mudewar ya bazne ya reş bû. Bêjnê the black spot. Small round black piece of paper. I pick min rakir û ser rexekî wê çi nivîsî bû ser layekî nivîsî bû you have till 10 tonight yani te mecalê hey heta ev şeve saet 10. Luckily for us, it was only 6 o'clock. I anxiously looked in his pockets for the key to the chest, but I found nothing. Şansê me yê baş bû, bextê me yê baş bû. Bo çi? Çunkî şinîka saet 6 bû. Yani hêşta bû saet 10. Ez şaş bûm û tirsiyam min seh min zî bi zî seh kire berî kît wî da ez çi bînim da ez kilîlê bînim bes min xwe tiştek min nedît. Then finally I saw it on a piece of string around his neck. Bes pal dima hê min kî ve kilîl kî ve dît dormandûrî nav dormandûrî hefka wî patka wî zincîrek bû nav zincîrê de kilîl bû. Yanî kilîlê bi zincîrê ve bû zincîr jî stê wî bû. I cut the string and we went quickly upstairs to find the chest. Bîştite min zincîr qetand û min kilîl îna û bilez ez çûme sabanî da ez sindoqê bînim. It was old and well used like any other sailor's chest. And it had the letter B burnt on it. Yê dibêjte te ya kevin bû û gelek hatibû bikarînan her wekî sindoqeke her deryavanekî û pîta B ser agirî hatibû tebekirin. Give me the key, said my mother, and although the lock was difficult to open, she turned it and opened the lid in a moment. Yê dibêjte dayika dayika wî dibêjtê ev ew ê tavî tê dibêjte dayika min bêjt gote min ka kilîlê bide ve. Û her çend e qufil ya bi zehmet bû bes pa ew ê vekir. Zivirand û vekir di çirkekê de. At the top, li vê rênokê de behsî ket ku çi di sindoqê de bû. Ev sindoqa tu vî tasvîrê de bînî, sindoqa Captain Bell. At the top there was a carefully folded suit. Li serî çi hebû? Bedleka ya werpêçoyê pirêkeka rêkûpêk ya mureteb lê bû. Under that, li bin de çi hebû? There were too many things to count. Gelek tişt lê hebûn. Wekî çi? Some pistols, hindek debançe, a large piece of silver, parçeka mezin ya zîvî, an old Spanish watch, saeteka Spanî ya kevn, and many more small objects, û gelek tişt û miştê diyê biçîk. At the very bottom of the chest, li binî binî çi hebû? Lay a packet covered in cloth and a very and a heavy bag that that ha, that held gold coins. Li binî binî çi hebû? Pakêtek lê hebû ku ya xelifkirî bû bi qumaşî bi cilka û her wesa zarfekê mezin elageka mezin ya li binî bû Ya ku derhemên zêrî tê de bûn. Let's take what he owed us, said my mother, and not a penny more, and she began to count out the coins. Dayika wî dibêjîtin da em deynê xwe bibeyn û xwe peniyekê zêdetir nabeyn. Penî umla Brîtanî ye, wekî çawa tu dibêjî xwe filsekî zêdetir nabem. Û dest pê kir ku va derhema bixînîtin. Da heqê xwe hesab ket û biçît. It was a long difficult job because the coins were all of different countries and sizes. Yê dibêjte te karekî gelekî bi zehmet bû, yê dirêj bû. Bo çi? Çimkî ev der heme ji welatên ciyawaz bû û hecmê ciyawaz bûn. When we had counted out about half of our money, I suddenly heard the tap tapping of the blind man's stick on the road. Wextê me nîva derhemayê porê xwe hesab kirî, Me gul dengê teptepa an jî dengê gopalê zalamê mezin bû, zalamê kore bû efû, li ser şareê dihat. Ev blind man ser şareê dihat ê berî nika me behsî kirî û deng û dengê gopalê wî dihat. We sat holding our breath. We sat holding our breath yanî me em em rîniştine xwar û me nefesa xwe girt ji tirsa. Then the stick banged on the door, on the inn door and we heard the handle being turned and then silence. Piştîngî me gul vî gopalî bû qewî bi hêz bi quweteke mezin dergehî kevt. Bang yanî. Û me çi dît? Me dît deskê dergehî dihate livîn. Yanî ew ê hewl de dergehî veket. Û piştîngî bêdengî me got bêdeng bêdengî bû me got çi denga nebû. And then silence. Li dimahiyê at last the tapping started again but this time it began became quieter and quieter as the man walked away. Li dimahiyê dengê Gopalê wî hêdî hêdî hat û ew dîr keft. Yanî ev blind man ewil hat hewl da dergehî veket neşiya piştîngî çû. Not long after that we heard a whistle blow far up on the hill. Piştî demekê nê dirêj me gul. Fîtkekê bû, whistle, li kîvel serê girî. That was enough for us. I haven't counted enough money to pay his bill, but I'll take what I have, she said, jumping to her feet. Dayika Jim çi dibêjîtin? Me, min derhem hind hejmar nehejmartîne ku porê xwe ez bem, yanî heqî kamil kem. Bes bo ku heta nûke min çi hejmartiye ez dê vê bem. Yanî heqê xwe timam nekiribû. Û rabû ve ser pêt xwe. And I'll take this instead of the rest of the money. Û dê çi dî bem? Dê evî tişkî şîna porê mayî bem. Ok, yanî ev porê Billy Bones ser wa, ev porê wa ser Billy Bones hemîne hejmart ku deynê xwe bizivirînin. Hindek hejmart û gotî ez dê vê vî tiştî şîna pora bem. Nûke dê sekinê ka ew çi tişt e? Şîna porê mayî. I said picking up the packet covered in cloth. Ê gotî Ev pak gotî dê vê pakêtê covered in cloth bem ev pakêta xelifkirî bi qumaşî dê bem şîna porê mayî. Taban ev pakête çi tê de ye? Xerîta gencîneya tê de. Nexşê genc yê kenzî. We went as quickly as we could down the dark stairs and out onto the road. Em bi lez çûyn Di nav nav tariyê de hatine xwarê ji derecka û em çûne ser şari'ê, em derkeftin ji meyxanê. We were on our way back to the village when we heard the sound of someone running, first in the distance and then getting nearer. Em ser rêka xwe bûn ku bi zivrîne gundî, ew gundê nêzîkî meyxanê berî nûke çûnê. Ser rêkê me gul dê dengê kesekî bû dikete xwar. Destpêkê ev dengê yê dîr bû paş ev denge nêzîktir lê hat. You must take the money and run on. I feel I'm going to faint, my mother said. Dayika Jim dibêjte Jim, here pora bew bireve ez bêjim ez dê gêj bim. Faint yani dê gêj bim. And, she, and then she fell on my shoulder. Û piştî hingî dayika Jim kefte ser milê kurê xwe Jim. Luckily we were near a little bridge and with some difficulty I managed to pull her under it. Bi bext ve an jî bi şans ve yani em şans bûn ku cisrekê bi çîk nêzîkî me bû. Ez çûm min dayika xwe dana nik cisrî. Bi çekê min zehmet pê ve bir, min dayika xwe seheb kir, min kêşa û min dana li bin wêrê. Da Çimkî dayika wî da gêj bîtin û li wêrê rastiyan de kes wan. Di vê vîdeoyê de dê behsî parta duwê ya episode ya duwê keyn ya Treasure Island episode pola duwazdê. Li vêrê çi dibêjte te feqara duwê? The Last of the Blind Man yanî dimahîka zalamê kûr e. Ku çawa dimahîka wî çawa bû çawa mir. Eve Jim dê careka dî axivîtin. Moments later, 7 or 8 men came running towards the inn. Tab'an em li kî ve rastiya bûyîn wextê Jim geştiye li bin cisrekî biçîk û dayika wî da gêj bî danaye wêrê. Li vêrê dibêjte te çend çirkeka piştîngî 7 or 8 heft heşt zalamek Bi gardan hatin berev meyxanê. In front there were three men holding hands. Then in the weak moonlight I could see that in between the other two was the blind man. Li bera hiyê li pêşiyê sê zalan bûn destê yek û du girt bû û rêka ronahiyeka kêm ronahiya heyvê min bi zorî dît ku di nîveka va du zalama de pane sê zalam û destê ku du girt bû yê nîvekî kî bû blind man ew zalamê kûre bû ew ê black spot bû Captain Bill Inay. Go in, he cried. Ewî kire hewar gotî herne jûr, herne di meyxanê ve. Several men went to the door of the inn and finding the door unlocked, went inside. Two of them stayed outside with the terrible blind man. Hindek zalam çûn berev dergehî û dergehê nequfilkirî bû, çûne jûr ve. Two of them stayed out du şwa du şwa man digel blind man zalamê kûr e. There was a moment's silence, then a cry of surprise and a voice shouting from the house, Bill's dead! Bû çerkeyekê bêdengî bû, piştî yekî kire hewar, hewariyeka yanî mendehûşê derbirît, yanî surprise ku yê yê mutecib bû. Çi gotiye evê hew evê kif kesê kiriye hewar? Gotî Bill yê mirî, Bill's dead. Bi rêkeka yanî mutecib, ecib ku ecib girtî be ew zalama gotî. The blind man swore. Look in his pockets, then find the chest, he cried. Ev zelamê kure xeber gotin, paşî gotî herin sehkene berîkêt wî û wê sindoqê bînin, kire hewar wisa gotewa. A little while later, one of the upstairs windows was thrown open and someone shouted to the blind man, Pew, someone's been in the chest. Piştî çendekê êkiş derg pencera yê sabanî vebû, vî zalamê ji nav de vekir û bû zalamê kore kire hewar, gote blind man, taban blind man navî çi ye navî Pew ye navî yê dirist. Biştê Pew êkî hatî sindoq ya birî yanî li vêrê nemaye. Pew asabî bû, asked angrily, bişt Is it there? Isn't it, isn't it there? Yani li wêrê nîne? The money's here, but there's none of Flint's writing, the man replied. Ev zalama çi bersivê det bijît pareyê li vêrê heyên bes pa nivîsînê Flint li vêrê nînin. Yani çi nivîsînê Flint? Yani xerîte. Xerîta Yani nivîsîne Flint, Captain Flint, ew ê dayne Captain Bill. Têdanînin ew ê xerîta li ser. It's these people of the inn. It's that boy. Why didn't I take his eyes out? Piştî hingî çi dibêjîtin? O ev kesê, ev xelkê vê meyxanê ye. Ew kurkeyê behsî Jim diket baba. Berî nûke Blind Man hatibû dev Captain Bill û Jim dîtbû ewî. Habû dev Jim got gotê min be dev Captain Bill. Vca eve Pew yê dibêjîtin Blind Man yê dibêjît oh bo çi min çavê wî neînane derê. Cried the blind man Pew. They were here earlier. The door was locked when I came. Go and find them. Dibêjîtin berî noke li vêrê bûn. Berî çend Wextekî kurt li wêrê bûn. Wextê ez hatîm dergiyê qufil bû. Nûke nê qufil bû. Îzen eve ne dîrin. Gotî go and find them herin û sehkenê kolkî vene ev korke û behsî Cem û dayika wî diket. Çinkî bo çî we dibijî çinkî Cem et ew dayika Cem pakêtekê divet packet covered in cloth ev paket ya covered ya in cloth ya bi qumaşî xîlafkirî xerîta di vêrê de. Just then came the whistle we had heard before and it came from the direction of the village. Piştî çendekê fîtkeka dî hate lêdan, bes pa vê carê ji layê an jî ji cihê gundî hat. Dirk's blown the, the whistle again, said one of the men. That means he's seen someone coming. Let's leave. Eve êkî ji wa zalama gotî Dirk, ev kes ez fîtik lê dayîn da wa di huşdariya bide te wa navî Dirk e. Bijît o Dirk careka dî fîtik lê da, me'na wê kesekê tê da birevîn. Keep looking, Pew shouted angrily. Pew, blind man, ê esabî bû, gote wa dikire hewa ser serê wa gotî hişta lê bigerî nerevin. The boy and his mother can't be far away. We almost have it and you want to run away? You'll be, you, you'll be as rich as kings if we find it. Dibêjit kurek û dayika xwe ne dîr in. Nêzîkî me ne û te divêt hûn got divê pirevîn heng dê wekî melîka zengîn bin heke em va bînîn. Behsî wa dike çinkî heke ew dîtin dê xerîtê bînin heke xerîta dît xerîta kenzî dê zanin kenz gencîne li kî ve ye û diçine. Hang it Pew. Êk dibişte pêle, bişte Pew. Why don't we go? We've got the bag of money, said one. Êk ji wa gotî bo çi em naçin ka dihere me pore me vêrê zarfekî pore hey. Pew jî esabî bû çi diket? Pew started trying to hit the men with his stick. Bi dorê xwe dikeftewa li wa de. As the fight went on, the sound of horses galloping came from the top of the hill. The sailors quickly stopped fighting and ran away, leaving Pew anxiously tapping up and down the road alone. Ê dibişte te piştî gev şerê we berdewam bû. Fec'eten ji nîşkekê ve çi hat? Dengê va hesp dengê hindek hespa hat, dengê pêt hespa li serê girî dihatine xwarê. Piştî ev deryavane ev zelamê gelek şerê xwe rastand û revîn û Piyûpa yek kûre ye tenê li wêrê hêla û darê xwe wisa gopalê xwe li erdî da û nedizanî kî ve biçît yani li wêrê şepirze bû. Just then four or five horses appeared in the moonlight, galloping down the hill towards the inn. Piştî piştî hingî 4-5 hespek diyar bûn rêka ronahiya heyvê berev meyxanê dihatin ji serê girî dihatin. Pew screamed, not knowing in which direction to go, ran right under the first horse. Down he went with a terrible cry. Pew kire hewar nezanê kî ve biçîtin, kefte bin êkemîn hesp ew kefte erdî bin hespî û hewariyeke yani gelek pîs kire hewar. The horses came to a stop and I recognized the boy that had gone from the village to get Dr. Livesey. Yet te ev hespa hatine xwarê geştine erdekî rawestiyan û min êk min kurkek tê de dît li wêrê ser va hespa min yasî ev kurke ew bû ew ê gotiye cem dê çime mala Dr. Livesey. Dê çim hinde harîkarî bû teyînim. With him were several law officers who he had met on the way to the doctor's house. Yet bijît gel vî kurkî hindek zabit efser bûn ku ewî pirêka xwe ve dîtin wextê çûye def dixtorî mala Dr. Livesey. Pew was dead. Pew mir kefte bin haspê êkê û mir. We went back to find my mother and carry her to the village. Ez em ev e cim behsî xwe diket û ew her sêkê hatina harîkarî wî ew kurkê cihêl û ew du kesê efserê digel xwe înayn hatin deyka cim rakir birine gundî. There she recovered well after a little while. Li wêrê ew piştî çendekê çêbû yani wez'ê wê temam bû. The law officers rowed on to the nearby bay but they were too late. The strange ship had already gone and probably the rest of the pirates with it. Bijît ew efsere çûne kendavê nêzîk bes pa texîr bûn çunkî ew sefîna ya xerîb û her wesa ev deryavan qursan pirates yani qursan ew dizîkerê ser deryayê digel vê sevîn neşert ev deryavanê pirate qursane jî digel vê sefînê çûn. Yani eva diviya bigehne sefînekê negeheştnê. When the leader of the men, Mr. Dance, returned from the bay, I told him everything that happened. Wextê serkirdê va zalama navî çi bû Mr. Dance ji kendavê hatiye ve ev e Cem yê tavît min hemî tişt gotine yani Cem qisata xwe bû hemî got ku heta nûke tiştê bûye ev mesela gencîney û xerîteya wa ji dev Bill Captain Bill. المهم They wanted something more than the money, you say. Well, then Hawkins, what on earth were they trying to find? He asked me. Ev Mr. عفوا Mr. Dance çi dibêjte Cem? Bijî tu yê dibêje min ew tiştekî dî diviya ji bilî para Hawkins, pa Hawkins navê Jim e, Jim Hawkins. Bêjte pa ev çi geriyên heke para nebir yani. I believe I have what they want in my pocket, I replied, and I would like to get it to Dr. Livesey so that it will be safe. Cem bêjît ez bawer dikem ku ew tiştê wa divêtî berîka min de serkir vêrê behsî xerîta kenzî diket. û min divêt çim vî tiştî demev Dr. Livesey da ev tiştê eman bît, yê safe bît. Of course, boy, he said. Yes, I shall go there myself and tell him all about this. Why don't you come with me? Ev Mr. Dance bêjte erê wala afiye kuro ev çi pê nevêt kuro yani boy. Bo korke Cem yê biçîke. Yê gotê erê ez diçime wêrê bixwe û di hemî çita bêjimê tu jî gel min were. Wisa di pêk veçine def Dr. Livesey. Ev feqara êkê ye ya parta êkê ye efû ya episode ya duwê. Parta bêt ser. Erdekî diyê çitekî diyê navê Captain The Captain's Papers. Feqera 32 mahiyê Episode 2 The Captain's Paper Papers We found Dr. Livesey at the hall where he was having dinner with the squire. Yê me Dr. Livesey kî ve dît el holê li mala Squire Trelawney ev e kesekî diyê dê te çîrokê de navî Squire. Squire me'na wê kesê zengîn ew ê xudan mal û eqarat. Îden ev e kesek bû yê zengîn bû Dr. Livesey li mala wî bû mala ka mezin e navê The Hall. Tê şîv pêk vedixwar. A servant led us through the great house to the library where both men were smoking their pipes next to the fire. Xizmetkarekî yan xulamekî em birîne dixanî ve bû mektebê pertûkxanê ku kî li wêrê bû ev her du zalame Squire û Dr. Livesey cigarê di xwe dikêşan pipes. Muqabilî agirî nik agirî. The squire was a tall, strong man with eyebrows that were very black and moved a lot when he spoke. Squire zalamekî dirêj û qewî bû, bi hêz bû û biriyêt wî gelek reş bûn û livîn wextê wî taxiftî. Yani gelek biriyêt xwe livandin wextê taxiftî. Come in, Mr. Dance, he said in a loud voice. Bi dengekî bilind Squire dibêjîtin were jûr ve Mr. Dance. Good evening, said the doctor. What brings you both here today? Dr. Livesey gotî êvar baş, şev baş, heng heng bû hatîne vêrê yani çawa heng her du hatine vêrê behsî Jim û ew ê digel wî Mr. Dance. Mr. Dance stood up and told his story and the two gentlemen listened with surprise and interest. Mr. Dance çîrokê dibêjte weka çi mesele ye û ev her du zalame Squire û Dr. Livesey baş guhê xwe denê. And so, Jim, said the doctor when Mr. Dance had finished, you have the thing they wanted. Doctor dibêjte Mr. Doctor çi dibêjît wextê Mr. Dance axivina xwe dimayî tînî dibêjte okay Jim nûke tu dibêjî ew tiştê wa divêt behsî deryavan e te heye ev te ye. Nûke dê sekînê çi dibêjît Here it is, sir, I said and gave it to him. Jim dibêjît ev e kerem keseyî da min we got û davê behsî çi diket behsî ew pakîtê diket ewa nexşê gizîr tê tê de nexşê kenzî. He held it for a moment and then put it carefully in his pocket. Bênekî girt destê xwe da paşî kiret berîka xwe da. Squire, he said, Mr. Dance will go home, but I think Hawkins should stay at my house tonight and we should give him dinner. Ev Dr. Livesey çi dibêjîtin? Dibêjîtin bêjte Squire, Mr. Dance bila biçite mal û Hawkins, Hawkins navê Jim e, Jim Hawkins, bila bimînîtin ev şeve dê şîvê demê li mala min ev Dr. Livesey dibêjît. And so I ate a wonderful dinner at the hall and while we talked. Û Jim dibêjît min jî şîv li wêrê xwe şîveka geleka xweş û me axift. I've heard of this man Flint, said Mr. Trelawney, the squire. Ev e Squire leqeb e, leqebê wî kesî ew ê zengîn û xanî û eqarat heyne. Navê wî Squire, vî Squireî çi ye? Trelawney ye, Mr. Trelawney. Mr. Trelawney, the squire çi dibêjîtin? Min ê gul vî zalamî boy Flint, behsî Captain Flint ê meşhûr ê berê ê kevin. Ew ê Captain Billet devşûl dikirî li ser sefînê. He was the most dangerous pirate that ever sailed. Ew xetertirîn, metirsîtirîn deryavan an qursan bû ku li ser sefîna. I have seen his ship with terrible eyes painted on its sails. Yê dibêjîtin min sefîna wî ya dîtî ku li ser sefîna wî çi ye du çavêt gelekêt xirab ser hatîne teb'e kirin neqiş kirin ser sefîna Flint. But did he have money? asked the doctor. Doctor dibêjîtin bes ba wî pore hebûn behsî Flint? Money, cried the squire. Haven't you heard the story of his treasure? What were those scoundrels looking for if not money? Squire kete hewa dibêjît pare, dibêjît ma te gul çîroka wî nebûye ya gizîrtê ya kenz ya gencînê. Ev zalamê pîs dê li çi geriyên heke pare nebît. Ev behsî deryavana diket ew ê ew ê divên çin xerîtê çin kenzî bînin vî gencînê bînin. Vija scoundrels xeberek e yanî mirovêt yêt ehmeq yêt weqeh yêt xirab yêt pîs a wisa. Just tell me replied the doctor if I have information in my pocket about where Flint buried his treasure what does that mean we should do? What does it mean cried the squire. Li virê doktor çi dibêjit heke em heke min ev me'lûmatêt Nav berîka me de me hebin yanî ku Flint kenzê xwe dane kî ve lazim em çi bikeyn? Squire dikete hewa dibêje çawa çi bikeyn? If we have the information you are talking about it means that I'll go I will go to Bristol and buy a ship and we'll find the treasure if we have to spend a year a year looking for it. Dibêjîtin heke me ev me'lûmate hebûna wê tu behsî dikey yanî xerîta kenzî ku em zanin kî ve ye. Ez dê çime Bristol dog sefînekê bikirim û dê çîn wî kenzî bînîn heke xwe salekê me lê geriyaye. Very well, said the doctor and put the packet on the table in front of him. Doktor gotî gelek baş e û ew pakêta dana ser mêzê. Now then, if Jim agrees, I will open the packet and he started to open the cloth that covered it. Piştîngî dibêjit heke bi dilê Jim bît ez divê pakêtê vekim. Û piştîngî dest bi vekirina wê qumaşî kire wê xelifkirî dormandûrî pakêtê. Inside were two things, a book and a roll of paper. The book was full of names, numbers and dates. Yê dibêjit te de du tişt tê de bûn di vê pakêtê de, kîtabek û rolekê wereqê. Yanî zivrok wereqeka ya lefkirî ya dûr zivrandî dûr xwe. Roll bijne roll of paper. The book was full of names dibişte te kîtab, pertûk ya tijî bû ji nava û jimara û mêjûya, rêkeftiya. This is Bill Bones' account book cried the squire. Squire, squire çi dibêjîtin? Bijît eve kîtaba Billy Bones e ya hesabatê wî. Eh, nûke dibêjî te ka çi tê de eve hesabatê çi ne? The names are the ships that he sank. Ev nav e, navêt sefînan e ewêt niqom bûyn ewê ewêt ewî niqom kirîn. Yanî kirînet xeriqandîn. And the numbers show the money he took from them. Û jimare çi ne ew pare ne ewêt wî ji va sefîna çêkirîn. The doctor carefully opened the rolled up paper and we saw a map of an island, complete with latitude and longitude. Names of hills and bays, a large hill in the center named the Spyglass, and every detail that a captain would need to bring a ship in safely. Ê dibêje doktor ev wereqe vekir û me xerîta nexşekê nexşê gizîr tê dît hêlên panî tê de bûn hêlên dirêjî tê de bûn. Navêt girka tê de bû, navêt kendava girekê mezin e nîvekê navê wê Spyglass bû û hemî melûmat û tefasîlêt biçîk ew ê ku pêtivî bû kaptinekî ne ser sefînê yanî hemî hemî zanyariyêt yêt pêtivî tê de bûn. There were three red crosses, one was in the southwest west and had these words next to it, Bulk of treasure. The second red cross showed where some silver was buried and the third some weapons. Ê dibêjte te sê krosêt sor bûn. Yanî sê fî x elametêt x wekî tu taswîrê de bînî yêt sor tê de bûn. Ya êkê êkê ji wal kî ve bû li south west bû yanî başûrê roj rojavay û ev peyve miqabilî wê bûn bulk of treasure here yanî bara pitira kenziya li vêrê behsî vêrê diket a vê bulk of treasure yanî bara pitir kenziya li vêrê û red cross a duwê X a sor ya duwê. Çi sen çi çi tişt ser nivîsîbû? Çi yanî nîşan nîşanderê çi bû? Showed where some silver was buried. Yanî ev crossa duwê diyar diket ka silver hindek zîv li kîva hatiye veşartin a vêrê silver. Û ya sê jî hindek sîlah weapons hindek sîlah. Yanî sê menteqeyê tê de di vê xerîtê de. Êk ji wa behsî sîlahê diket hatiye veşartin û êk jî hindek zîv û êk jî behsî barabtir ya kenzî diket yanî bijît kenzî li vêrê gencîne. There were detailed notes and instructions on the back of the map. Û her wisa gelek mulahaza notes û pêşniyar instructions pêşniyar iqtîrah me'lûmat hemî li pişta xerîtê bûn pişta nexşeyê. I did not understand the map but the squire and Doctor Livesey were very excited. Cem dibêjit ez tênegehiştim ku çi ye çi mesele ye ku çi ye çê dibî çi xerîte çi tênegehiştim bes bo squire û Trelawney squire û Doctor Livesey gelek Keyfxweş bûn pê û diviya bizanin ka çi mes ka çi tê de ye. By tomorrow evening I shall be in Bristol, said the squire. Squire dibêjîtin sibahî, êvar yan mexreb divêt ez çime Bristol. Then in 3 weeks time we'll be sailing the best ship, sir, with the most efficient crew in England. Piştîngî dibêjît û xîlalê sê zbûa de sê heftiya de em dê sefîna xwe bideyne rê. Seyda ev ê squire digel Doctor Livesey tavît. Digel baştirîn taqim, taqimê sefînê ew kesê sefînê şûl dikin il Îngiltere hemiyê. Hawkins, you will be a cabin boy and you, Livesey, the ship's doctor. Squire dibêjîtin Hawkins bêjte Jim, tu dê bîye cabin boy yanî kurkê sefînê enkî xulamkê sefînê wisa yanî şûl û şûlê basît dike yê sanahî û Livesey dibêjtê tu dê bîye doktor nojdarê sefînê. I will be the admiral. Ez dê bime emîr. Admiral yanî emîrê sefînê. Yani şahê sefînê. We'll take my men Redruth, Joyce and Hunter. Dibêjit her wisa ez zalamet xwe gel xwe înim. Squire dibêjîtin kîna zalamet wî Redruth û Joyce û Hunter. We'll have good winds. Dê me hewayekî xweş hebît. Of a quick voyage and no difficulty at all in finding the treasure and more money than we can imagine. Yê dibêjîtin dê me hindek hewayet xweş hebin bo hewayet baş tu yê mihtacî yaxtê tu sefînê çî û her wisa geşteka ya bilez voyage yanî geşta avê ya ser sefînê û em zehmetê jî nabeyn heta em gizî em gencîneyê bînîn û dê me pitir pare hebin ku em çi ca hizir bikeyn. Trelawney, said the doctor, I'll go with you, and I think Jim will too. But there's only one man I'm afraid of. Dibêjît doctor dibêjte Trelawney dibêjte Squire Trelawney ez digel te êm û Jim jî digel te êt bes po zalamek heye ku ez jê ditirsim. And who's that? asked the squire with a troubled look on his face. Squire dibêjît ew kî ev zalam ew kî ye tu behsî dikey û ser û çavê piçek aciz bûn ecêb girtî man. You, replied the doctor, because you can't keep a secret. Dr. Livesey dibêjîtê tu yanî ez te ditirsim çunkî tu neşêy nihêniyekî pêlî yanî tu neşêy nihêniyekî nebêje xelkî. We are not the only men who know about this document. Ev e Dr. Livesey dibêjtê ez tirsim tu fesadî bikey tu bêjiye hindek kesê dî ku dê em çîne gencînê çunkî tu nizanî nihêniya parêzî. Dr. Livesey dibêjit ne bi tenê em dizanîn ser vî babetî vî melefî hindek kesê dî jî dizanin. Those men who attacked the inn tonight are not far away I'm sure. Yani Dr. Livesey tirsît ku ev deryavane ew ew jî dihatîn da gencîneyê bînin bizanin ku dê sefînek çite sefînek çîte gencîneyê. Ev e Dr. Livesey dibêjit ew zalamê dihatîne meyxanê ev şeve ne dîrin ji me ez zanim ez ê muteekid im. And according to Jim li dîv Jim li dîv axivina Jim they want that money ewa jî ev deryavana ew kesê dihatîne Admiral Benbow in. Ewa jî ev ew pare divên, gencî nedivêt. We must be very careful until we are on our way and we must not say a word about this map to anyone. Dibêje divêt em gelek hişyar bîn li ser rêka xwe û divêt em xwe peyvekê nebêjine kesekî derbarey vî nexşeyê. Piştîngî Squire bersivayî de dibêjtê Livesey, replied the Squire, you have a point. I'll be as silent as the grave. Dibêjtê sehkemin ez dê wekî qebriyê bêdeng bêdeng bim. Yanî ez vê nehêniyê nabêjime xwe yekî. Bes bi li dimayê her evê nehêniyê dibêjte hindeka. Ev Squire Trelawney musteqbelî dê zanîn, episodê bêt de dê zanîn ka çi mesele ye.